ألمانيا 135 مليون دولار وكا آلیکاری دده penaberên Sûrî yên ku lê Lubnan û Urdunê dimînin. Wezîrê Derve Almanya Heiko Maas doh di civîneke Komalaya Giştî ya netewên yekgirtî got. Şermeko komisyona bilind ya netewên yekgirtî ya taybet bi karûbarên penaberan pêwîstiya pereyan be ji bo alîkariya bi milyonan ji welatiyên Sûriyê yê ku ji şer reviyane û bang li welatên dewlemend kir ku pereyan pêşkêş bikin. Maas serbar kir ku Almanya weke duyem mezintirîn aliyê daner dixwaze 116 milyon euro an ku 135 milyon dolar pêşkêşî komisyona bilind bike ji bo alîkariya penaberên Sûriyê yên lê Lubnan û Urdunê. Li gorî amarên fermî yên netewên yekgirtî ku derdora 5 milyon û 500 hezar welatiyên Sûriyê li dervî welatê xwe dimînin. Almanya jî rêjeyeke mezin ji penaberên Sûriyê vedihewîne. û ji bo wê yekê li ser asta navxwe ya Almanya gelek kêşe navbera aliyên piştevan ji vehewandina penaberan re û aliyên dijberî wê biryarê derdikevin. Rûsya jî ev e demeke hewla xistina fişarekî ji bo vegerandina penaberên Sûriyê yên lê Lubnan û Urdunê dike û ji bo wê yekê hejmarek hevdîtin bi berpirsên her du welatên navborî re pêk anîne. Lê Yekîtiya Ewropa û netewên yekgirtî dibêjin hîn rewş aram nebûye ji bo vegera penaberên Sûriyê.